Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ev qoniya henêke ya şefaeta Pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam ka wê bi çi miqamî şefaeta me bike ya mislumana gunehkara ka bi çawa ne bi çi miqamî ya. Wacib e mirov îtîqad bike ku şefaeta Pêxember eleyhîsselatu wesselam û xeyrê wî heq a. Ew welê her kesî Pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam şefaetê dike. Çiku wextê ebd ji qebrê dirabin dibine weke serxweşan, bi qederê 70 salî dimînin, Xwedê Teala li wan napirsê. Piştre her melaîketekî wa hineka dine ber singa xwe wa kom dikin li mehşerê. Roj tê li ser serê wa re disekinî, mêjiyê wan ji germa di serê wa de dikelê. Zehmet e û tengayî ye, bê hed û hîsab çê dibê. Hinek heta bi gwîzekê dikevine xwêhdanê de û hinek heta bi kabokê dikevine xwêhdanê de û hinek heta bi navikê dikevine xwêhdanê de û hinek heta bi binçengê xwe dikevine xwêhdanê de û hinek heta bi stûyê xwe û hinek tê de xerq dibin û hinek bi tiştekî nahesin û hinek dibin siha erşê Xwedê de ne. Alem dikeve halekî zehmet de heta divin jê xelas bin welew bi cehnemê jî bê. Dirabin, diçin xwe tavêne cem Adem eleyhîsselam, dibêjin tu bavê me yî, gerek tu şefaetê li me bikê, me ji vî halî xelas kê. Adem dibêjê wan, Xwedê Teala îro gelekî qeheriya, tu cara hê hal û aciz nebûwa, min li dinyayê bêemriya wî kiriya, quweta min li ser şefaetê nîne, ez heme li nefsa xwe digirîm. Her li cem Nuh eleyhîsselam belkî şefaeta we bikê. Ewa dişêne cem Nuh eleyhîsselam ew ji wilo ji wa re dibêjî. Ewa dişêne cem Îbrahîm eleyhîsselam ew ji wilo ji wa re dibêjî. Ewa dişêne cem Mûsa eleyhîsselam ew ji wilo ji wa re dibêjî. Ewa dişêne cem Îsa eleyhîsselam ew ji wilo ji wa re dibêjî. Ewa dişêne cem Pêxemberê me Muhammed eleyhîsselatu wesselam. Wextê diçine cem Pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam dimeyzênin ku wecihê wî weke rojê şewq didê. Li ser mînberekî bilind e. Li cem mînbera wî disekinin, dibêjin wa Pêxember eleyhîsselatu wesselam, wa Hebîbê Xwedê, wa mezinê temamê pêxemberan. Em ketine halekî xerab de, em mirin di vî ezabî de, em hêvî dikin tu şefaeta me bike, me xelas ke ji vî halî. Heçî ji me cennetî ye, bira Xwedê wî bike cennetê û heçî ji me cehenemî ye, bira Xwedê Teala wî bêxe cehenemê. Dibê hewara û hewara ya Nebiyê Xwedê, cihê te mezin e li cem Xwedê, tu karê rehmê ji alemê re bixwazî. Wextê wilo dibêjin, di wî halî de Pêxember eleyhîsselatu wesselam bi halê wa girî tê dibêjê wan ez îro ji bo şefaetê me, ez îro ji bo şefaetê me. Dirabê diçê sicûde ji Xwedê re dibê, medhê Xwedê dikê, medhekî wilo dikê kesekî ji xelkê ew medh nekiriya. Ji ricayê û şefaeta wa dikê. Xwedê Teala dibakê ya Muhammed eleyhîsselatu wesselam serê xwe rake çi tiştê tu bixwazê ez ê bidime xatirê te. Serê xwe dirakê, hemd û şikrê Xwedê dikê, dibêjê ya Xwedayê min hîsabê bi alemê re bibîne, îbad çon e helakê. Xwedê Teala ji bo xatirê wî hîsabê bi wa re dibînê. Ew welê şefaeta pêxember ev a, eger yek bêjê ma çima Xwedê Teala navête qelbê we ku hûn ewil herne cem pêxember eleyhîsselatu wesselam. Em bêjin ji bo meznayiya wî xuya bike ji îbada re. Yek ji şefaeta pêxember ev a hina têxê cennetê bê hîsab. Û yek ji şefaeta wî jî ev a hineka ku musteheqê agir in nahêle bikeviyê de. Yek ji şefaeta wî jî ev a dereca ehlê cennetê bilindtir dike. Yek ji şefaeta wî jî ev a ezabê ew ê ku daîma di agir de hinekî sivik dike. Yek ji şefaeta pêxember ev a hina ji agir dertêxê. Temamê enbiya û melaîketa û ewliya û ewliya li gorî qeweta xwe Pêxember eleyhîsselatu wesselam izna wa didê li gorî qeweta xwe şefaeta mislumana bikin. Ser rihê Pêxember eleyhîsselatu wesselam el-Fatiha ma selawat.